Êvar baş zarokno, em amade ne, gelo hûn jî amade ne? Zarokên şîrîn û delal, gelo we diranê xwe firçe kir? Hûn xebera dê û bavê xwe dikin an na? Mamoste, tu zanî min diranê xwe firçe kiriye û ez xebera dê û bavên xwe jî dikim. Mamoste, em dest bi çîroka xwe bikin? Belê mamoste, em dest bi çîroka xwe bikin. Gelo îşev navê çîroka me çi ye? Navê çîroka me Qijik û Rovî ye. Godarî baş zarokno. Qijik û Rovî. Carekî cebarekî heft kûsî çûne li serê darekî. Dar hejiya, kendal weşiya. Kosî bi hev ra ketin sikratê. Rehmet li dê û bavên civatê. Di welatekî xerîb de du qijik û du rovî hebûne. Navê qijikek Xaçê ya din jî Gulxendan bûye. Gulxendan xatiya Xaçê bû. Gulxendan zîrek û famdar bû. Xaçê jî hinek kêmaqil bû. Rovî her sal dihat li bin hêlîna Xaçê de jê re digot, Eger tu îsal têşkê xwe nedî min, ez ê niha bêm serê darê te û têşkên te bixwim. Xaçê ditirsiya, têşkên xwe dida Rovî. Çend salan jiyana Xaçê bi vê rewşê berdewam dikir. Edî sebra Xaçê nemabû. Rojekî xatiya Xaçê Gulxendan ji welatê xwe yê dûr hat, Gulxendan, ez ê biçim serîkî li xwarziya xwe bidim, diya wê çend salen miriye. Ez ê binêrim ka rewşa Xaçê çawa ye. Gava Gulxendan hat li ba Xaçê, lê nêrî ku kêfa Xaçê qet nîne. Gulxendan, Xaçê, ev çi rewş e? Çima te ewqas xemgîn î? Zarokên te li ku derê ne? Xaçê, Ez areben û pepûk. Çawa xemgîn nebim? Ev çend sal in roviyek bûye belayê serê min. Dema ku di demsala biharê tê, têjikê min ji hêkan xwe derdikevin. Rovî tê bin darê de ji min re dibêje, Heger tu têjikê xwe nedê min, ez ê te û têjikên te tev bixwim. Ji tirsan ziravê min diqete û radibim têjikê xwe didim rovî. Gulxendan, Hey gêjê! Ma qey tu nizanî ku rovî nikare bê ser darê? Xaçê, Na, min nedizanî ku rovî nikare bê ser darê. Ez nû hîn bûm. Gulxendan, Goyên xwe baş bide min. Heger îsal îsal jî rovî hat, nebîne wî ku têjikên xwe bidî roviyê virek. Xaçê, Na, xatiya min, ma edî ez tiştek wisa bikim? Tobe hezar car tobe. Gulxendan piştî van şîretan vedigere welatê xwe. Sal diguhere, dîsa demsala biharê û dema hêk û têjkan tê. Xaçê bi kêfxweşî hêkê xwe dike, têjikên wê hêkan derdikevin. Têjik kivrok dibin. Dîsa wekî her carê rovî tê bin dara xaçê de û bang dike. Têjikên xwe bavêje xwarê, heger ku tu navêjî xwarê, ez ê bêm te û têjikên te tev bixwim. Xaçê, tu kî dixapînî? Ma qey ez nizanim ku tu û yên wekî te nikarin derkevin li ser darê. Rovî, Kî ev şîret li te kir Xaço? Xaçê, Xatiya min Gulxendan. Rovî, Baş e, ew jê re namîne. Piştî van axaftinan Rovî ji bo heyfa xwe bistîne yekser lê dide û diçe welatê Gulxendanê. Gihîşt daristana ku Gulxendan lê dijî. Rovî çû di bin darên hêlînan de û bang li Gulxendan kir. Gulxendan, te şîret li Xaço kir. Edî têşkê xwe nade min. Gulxendan, Belê! Rovî, Ew ji te re namîne. Herê rojekî tê bikevî destê min. Wê gavê tê yê poşman bibî. Piştî van axaftinan Rovî ji wir dûr ket, hinek dem li ser derbas bû, Rovî xwe li nav heriya sor gevast. Rengê xwe sor kir û li ser riya Gulxendanê xwe dirêj kir. Gava ku Gulxendan ji wir ve çû, nêrî ku roviyek birîndar di nava xwînê de diperpite. Gulxendan dil êşiya û got, Nêçîrvanan rovî kuştine. Ji bo ku ji kuştina rovî bawer bibe, carek û du caran li ser rovî firiya û çavdarî kir. Rovî xwe tev neda. Cara sêyemîn xwe danî li ser dûvê rovî. Hinek li ser meşiya dema gihîşt li hindava serê wî, rovî ji nicarekî de gulxendan girt, gulxendan nedizanî ku çi bike. Lê ji carekî de tiştek hate şêwê. Rovîyo, ez bûme sedema nanê te, wa te ez girtim. Ez dizanim tu yê min bixwî, lê daxwazeka min li te heye. Rovî, bibêje ka daxwaza te çi ye? Gulxendan, min bibe li ser serê zinarekî bilind û ber bi hewayê va li ser serê zinar bixwe. Rovî, Baş e, ji bo min ferq nake. Rovî, gulxendan kir di devê xwe de ber bi ser zinarekî bilind. Dike ku dest bi xwarinê bike, gulxendan jê re dibêje, Rovîyo, daxwaza dapîra min e. Dibêje heger rojekî nifşên roviyan we bixwin, esl û feslê roviyan bipirsin. Ez jî ji te re dipirsim, ka bêje eslê te çirik yan bayîk e? Rovî, Bayîk e. Dema ku rovî dibêje eslê min bayik e, devê wî ji hev vedibe û fireh dibe. Gulxendan xwe ji nav devê rovî rizgar dike, rovî dike ku carek din wê bigire, xwe hildavêje lê rewş çi rewş e ku dema rovî xwe hildawêje di wî zinarê bilind de diçe xwarê. Gulxendan gazî hevalên hogirê xwe û xwaçê dike. Hemû ser serê dizivirin û bi kêfxweşî jiyana xwe didomînin. Çîroka me li vir qediya, ez mala xwe, tu mala xwe. Qijik ketin kêf û sohbeta xwe. Sehet xweş mamoste, belê dê û bavên hêja, zarokên şîrîn û delal, sibê saet neh û nîva de Serok Şaredar Qedrî Esen wê bibe mêvanê me û wê ji me re çîroka bibêje. Gelo birêz Qedrî Esen wê ji me re çi çîrok bibêje? Şev baş. Şîrîn û xweş e zimanê Kurdî Bi xeml û rewş e şîrîn û xweş e Şîrîn û xweş e zimanê Kurdî Bi xweş awaz e letîf û naz e.